Serxoşê ava heyatê, meclîsa reqs û sematê. Dê çi kim bi sewn û selatê, bi kûzê û fincanim ez. Ew meyê gerden dirêjan şîşe û wan bade rêjan, min nema hiş li nivêjan, li deftera dînanim ez. Min û hê aqil vederda sicleya eşq û derda, lew qelem anî bi ser da me fûyê xufranim ez. Ji bernameya gundê me silav û hurmet temaşevanên hêja. Mijara me ya îro navçeya Miksê ya Wanê ye. Lewra jî me bi helbestekî Feqiyê Nemir, Feqiyê Teyran dest bi bernameya xwe kir. Miks ango Moksî yek ji navçeyên Wanê ye. Meziniya erdnîgariya Miksê 576 kîlometre qare ye. Bilindahî ji jêrzemîna avê 1670 metre bilindtir e. Ji Wanê 110 kîlometre dûr e. Çar aliyê Miksê bi çiyayên bilind pêçandiye. Navçe ji aliyê rojhilat ve bi Şaxê, ji rojava ve bi Xîzan, ji aliyê bakur ve bi Niwestanê û ji aliyê başûr ve jî bi Xezxêr ango Berwariya Sêrtê ve sînordar e. Miks ji peyva erebî Meksê hatiye çêkirin. Tê wateya ciyê civînê. Dîrok û wateya peyvê bi zelalî ne diyar e Lê tê zanîn ku Moks ji aliyê Ermenan ve hatiye bikaranîn. Moks, Miks, wek mîrîtiyeke bi girêdayî keyîtiya Vaspurakan bû. Miks di dîrokê de di bin destê Xelatşahiyan, Selçûqiyan, Safeviyan de maye. Di sala 1539 de ji aliyê Qanûnî Sultan Silêman ve hatiye dagirkirin. Piştî vê dagirkirinê demekî jî ketiye bin desthilatdariya Safeviyan. Di sala 1964 an de bi navçeya Westana Wanê ve hate girêdan. Hetanî wê demê weke nahiye li ser Xezxêr a Sêrtê bû. Piştî sala 1987 an statuya navçeyê girt û bi Wanê ve hat girêdan. Dîroka Miksê ya tê zanîn digî hetanî sedsala çaremîn. Li Miksê Kurd û Ermen bi hev re jiyane. Lê piştî komkujiya Ermenan di navçeyê de tenê Kurd mane. Li Miksê û gundên wê çend dêrên kevnar hene. Li rojhilatê Mêksê rêzeçiyayên Şahab û Tepikê Salo hene. Li başûrê rojhilatê Miksê gundên weke Dêmkar, Sarinc, Taxa Şewko, Arnas û Mezreyî Şêxan hene. Van gundan û hin gundên başûrî yên weke Taxa Beroj, Taxa Nîzar, Mezreyî Elî, Mezreyî Husam, Qesrê, Xerêb û Axîn navên wan bi kurdî ne. Hin gundên başûr hene bi deng û bihîstina navên xwe balkêş in. Weke mînak, Nanîs, Novîs, Lolîs, Averîs, Timîs, Pîlûrîs û Eskîcanîs. Gundê Şîngirîs jî li rojavayê navçeyê ye. Dîsa hin gundên bi navê xwe balkêş hene ku navê wan bi a û s'yê diqede. Weke mînak, Perîngas, Koretas, Komas, Sampas, Arnas, Sipkas, Nankas, Zerdas, Avras û Kinekas. Navê van gundên mijara pêbehskirinê bi piranî ermenkî ne. Gundên weke Surs, Par, Porant, Şîp, Hêr, Êlvilîn, Evdîwan, Comê, Mamkomê, Axmûs, Terenax, Pirnaşên, Qicox, Gidava, Xozaplûr, Akrag, Petetêx û Kisor. Miksa ku tê de alimên oldar, dîrokî û wêjevanên wekî Feqiyê Teyran û Mîr Hesanî Welî lê cî digirin, li herêmê bûye navendekî girîng a zanist û aqildar. Medreseya ku bi navê Medreseya Mîr Hesanî Welî û Medreseya Arvas a li Miksê tê naskirin, di perwerdehiya herêmê de xwedî ciyekî girîng digire. Medresa Mîr Hesen di dinyayê de medresa duyemîn e. Medrese di têketina navenda Miksê de ye û niha di rewşa xirabeyê de ye. Hawirdora xirabeyên medresê bi goristanê hatiye pêçandin. Mîr Hesen lawê Mîrxan Evdal e. Medrese di navbera salên 1501 û 1612 de di hîmayeya Mîr Hesen de maye. Mîr Hesen tenê ne mîrekî kurd, di heman demê de alimekî mezin bû. Feqiyê Teyran û Seîdê Kurdî li vê medresê ders dîtine û dersê dane. Di nav erdnîgariya Miksê de çiyayê herî bilind çiyayê Şav e. Çiya ji jêrzemîna avê 3400 metre bilind di navbera Miks û Şaxê de ye. Ji bilî çiyayê Şahab çiyayên weke çiyayê Axirov, Tepikê Salo, çiyayê Bankînê, çiyayê Arnos û gelek çiyayên biçûk jî hene. Li Miksê çemên weke çemê Parê, Çemê Miksê û çemên mezin sê çem hene. Çemê herî navdar Çemê Miksê ye. Çemê Miksê ku yek ji baskên Çemê Dîcleyê ye jî ji bin Keleha Êskender derdikeve. Çem bi qasî du kîlometre dûrî başûrê navçeyê derdikeve. Nêzî sê kîlometre dûrî çavkaniya ku Miksî jê re dibêjin Serkanî, bermahiyên Keleha Êskender hene. Serkaniya ku Çemê Miksê jê dizê di qûntara Çiyayê Axirovê de ye. Bi derbasbûna geliyên teng çem li navenda navçeyê derbas dibe û navçeyê bi nîvenîv diqetîne û bi aliyê navçeyê Xezxê re Sêrtê ve diherike. Çemê Miksê ji bo aktîvîteyên weke sporên raftîngê jî çemekî pir maqûl e. Li Miksa ku ji bo sporên zivistanê şert û mercên sirûştî yên guncan hene. Her wiha gelek mêvan bi Festîvala Çand û Hunerê ya Feqiyê Teyran ve tên mazûvanîkirin. Çemê Miksê ku ji bo pîknîkê ciyekî îdeal e, bi taybet dawiya hefteyê bi seyrangeran qelebalix e. Di nav sînorê Miksê de pirekî kevnar a bi navê Pira Sor heye. Pire, bermahiya Urartuyan e. Urartuyan demekî dirêj li herêma Wanê desthilatdarî kirine. Bi çêkirina pir, kanalên avê û bendavên kevnar jiyanê hêsantir kirine. Di nav van avahiyên dîrokî de ku gelek ji wan sax mane, bi taybet pir, bi şêwazên xwe yên mîmarî derdikevin pêş. Nimûneyên herî baş ên pirên di nav sînorên parêzgeha Wanê de wek Çatax, Xoşab, Bendîmahî, Zerîl, Hûrkan û Pira Sor in. Pira Sora ku navê wê bi rengê kerpîçên ku di kemera wê ya spehî de hatiye kolandin, bi bedewiya xwe ya dîtbar balê dikişîne. Dîroka çêkirina pira ku li ser çemê Miksê ye, li ser rêya Miksê û Xizanê ye. Pispor difikirin ku ew di sedsala şanzdan an hevdan de hatiye çêkirin. Pira Sor 45 metre û nîv dirêj, Çar metre û 35 santîm jî fireh e. Wek pira Mala Badê ya Amedê li her du deriyên vê pirê jî odeyek heye. Ev ode bi armanca bêhnvedana gardiyan an jî rêwiyên ku li benda parastina avahiyê ne hatine çêkirin. Di rê û kemerên pira sor de ku dîwarên wê yên kelekê bi kevirên xirbê hatine çêkirin de kevirê birî hatiye bikaranîn. Li Miksê yek du keşîşxane jî hene. Keşîşxaneya Sengergos heye, keşîşxane nêzîkî çemê Miksê dikeve bakurê navçeyê. Belê temaşevanên hêja, me îro ji we re behsa detayên cî û warên li ser erdnîgariya navçeya Miksê ya Wanê kir. Hefteya pêşiya me em ê bi danasîna navçeyekî din derkevin pêşberî we. Hetanî wê rojê bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we.